Roj baş guhdar û şopînerên Rêbaz FM em ê îro bi awayekî record live li gel we bin ji layfa Rêbaz FM. Di vê demê de ez ê bi alîkariya hevkarên xwe Bihar Ednan li stûdyo her wiha li kontrolê Munîr Xelîl em ê bi hev re bin. Hûn li Başûr û Rojavayê Kurdistanê li ser pêla 102.3 li me guhdarî dikin. Her wiha ev dem wê bê rîkordkirin, wê bê belavkirin li ser rûpela me ya Facebookê Rêbazî News. Hûn karin komênt û daxwaz û pêşniyarên xwe bi awayekî Rîkordkirî ji me re li ser rîkorta me bişînin. Em ê bişopînin. Bi navê xwe û bi navê hevkarên xwe û bi navê Rêbaz FM cejna Newroz û sersala Kurdî li hemû Kurdan li seranserî cîhanê pîroz dikim. Destên navkar, şanên bin bar, mizgeft û dêr. Belê îro wekû hûn dibînin hevkara me Bihar Ednan li gel min e li stûdyo. Em ê babetekê bi hev re gengeşe bikin derbarî Wan zarokên serhişk yên ku dibêjin wan netebitî an ku zarokên teşqelçî, zarokên ku bi a dayik û bavê xwe nakin. Em ê wê babetê bi hev re bişopînin ku bihar wekû danheveke, lîkolîneke li ser vê babetê çêkiriye. Roj baş Bihar. Roj baş Şêrîn. Cejna te pîroz be. Gelek spas. Roj baş te re û ji hemû guhdarên hêja re û ez cejna te û cejna hemû miletê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê pîroz dikim. Spas. Gelek spas. Siba te bixêr Kurdistana min. Belê Şêrîn îro jî babeta me ya civakî weke te amaje kir ser zarokên teşqelçî an yê serhişk ên nearamî ku narawestin mîna dê û bavê wan dixwazin. Bi rastî ev tişt tişteka normal e li cem hemû zarokan heye. Çimkî dixwazin di vê qonaxê de zanyariya bêhtir li ser her tiştî kom bikin bi hemû şêweyî. Ji ber hezkirineka bê sînor li ba wa heye da cîhana derdora xwe nas bikin. Di vê em demê de erkê dêwbava ku riyên dirust û baş ji riyên şaş û nebaş ji wan re veqetînin û zarokê xwe fêr bikin. Lê rastî gelek dêbav hene zorê û zehmetiyê dibînin di vê babetê de û çawa zarokê xwe xwedî bikin û çawa têkiliyê bi wan re bikin. Lê bi rastî ji tecrûba xwe yî biçûk, ji ezmûna xwe yî biçûk di dayikatiyê de ku tenê ev heft heyv in ez bûm dayik, pir zehmet e zarok di temenekî biçûk de tu karibe wî kontrol bike. Ji ber ku hîn têgihiştina wî negihayî wî astî ku bi a te bike. Divêt bes ew dibêjim teqlîdê bi kar bîne. Belê rast Teqlîd. e. Ku ev tiştaya xweş e bi riya lîskê de di wî temenî de. Bes wekî din ku mezintir te ji min bêtir zanibe Belê. ez ê jî sûdê ji te wergirim. Rast e Şêrîn di temenê du salî ta şeş û şeş salî de belkî xwedîkirina we bêhtir zehmettir bê. Ji ber vê yekê hin bingehên têkiliyê danûstandinên Yên zarokê weke me gotî teşqelçiyanê serhişk re ew e yek destnîşan bike yê kar û karê baş û karê nebaş û yê qedexe û gereke dê bav têkiliyeke wekhevî bixin di navbera zarokê xwe de. Çi nabêje kê re bêje vî karî bike an jî yê dî re bêje xem nake piçûk e ber vî karî bike. Çê nabe divê wekheviyek têkevî di navbera hemû zarokan de. Dema ku zarok karekî şaş bike gereke dê û bav bi hev re cih de wî rawestênin û nehêlin wî karî bibe serî. Gelek caran jî şêrîn dibînin zarok digirîn eger daxwazek dê bavê wa daxwaza wa cî neynin digirîn û qîja didin û serhişkiya dikin da dê bavê wa vê daxwaza wa bi cî bînin. Dê bav gelek caran dikevin cihê şermiyê de eno em pêjêr pêk bîn bes negirî dixine qirqirê nekê îzhacê çê Gotinek nekê. nivîskarekî cîhanî heye di vê derbanê derbarê de bi erebî dibêje Dumu'l atfal tewessulat tusbih awamir. Belê. In lem tucab tusbih awamir. Yanî destpêkê digiriyê xwe bi kar tînin ji bo ku bi hestê dayik û bavê xwe bilîzin. Belê. Wan dilê wan bi xwe bisotînin. Piştre dikin ferman. Ez ê bigirîm heta tu ji min re bi cî bîne. Îca her zarokek û awayek heye. Weke zarokeke nuqtedafekê li cem dê bavê xwe dibîne. Eger bîn eger bigirîn wê daxwaza wa fewren bi cî bînin. Ji ber vê yekê yanî ev tişteka şaş e divê dê û bav wî zarokî rawestênin. Daxwaza wî cî bi cî neydin eger tişteka şaş bê. Eger bigirî jî mişkile nîne. Yanî ne tişteka ne tişteka cihê şermiyê ye. Erê gelek cara dê û bav dibêjin tişteka şerm e. No ber xwe dikevin fihê dikin dereka cihekî giştî de bin bi taybet ber xwe dikevin. Ev tişteka ne cihê şermiyê ji ber ku zarok hemû digirîn û divê fewren wî rawestênin an jî bala wî bikişênin bi tişteka dîtirê de. Eger zanin wê gelkî bikevin cihê şermiyê de dikarin malê. Wî bihêlin malê yan wî xwe re nederxin derekê zan wê wa bikin di vî mewqifê de. Rastî ez vê bûyerê di mala hevalek xwe de dibînim. Biborin zarokek wênî du salê heye, zarokek din jî çêbûye, nû ye, gelekî wekû pirsgirêkek ji ew zaroka biçûk bûyî pirsgirêkek ji zaroka mezin re. Ew jî yanî mane cihekî de Em ê çawa vî zarokê razî bikin, cirgê wan çewt ji bo wî na. Di heman demê de jî ew zarok ranaweste hewl dide ziyanê bikîne lawkê biçûk tevî ku jê hez dike. Her wiha gelekî esabî dibe, tore dibe, berdewam dixwaze xwe isbat bike ku ez heme min jî li viya nebin, ez baştir im, ez zîrektir im. Ez dibêjim Ew yek jî wekû geryanekê mû dayika wî zarokî li ser înternetê me kir. Belê. Çawa tê kar bi danûstandinê bi vê zarokê re bike. Hemî ew doktorê nefsî ew lîkolînê ku li ser înternêt hebûn digotin ew siyaseta wek terhîb û terxîb bi wan bi kar bînin. Yanî na avaya ne baş e eger tu vêya neke tişkî baştir heye. Tiştekî din bi wekû te got bala wan bikêşe tiştekî baştir. Heta ku tu jê re bêje eno ev zaroka nû jî hatiye ji bo te me aniye ji bo ku birayê te be ji bo ku hûn bi hev re bilîzin. Belê Şêrîn eger ev zarok sekinî jî eger bigirî an dê bavê wî bi tişteka baş wî bisekinînin bi weke têkiliyeka baş bê eger zarok sekinî divê desthilatekê an destxweşiyekê li wê zarokê bikin bê ev kar gelekî baş bû em derketin te ev tişt gelekî baş kir belê rast e. Divê weke me gotî têkiliyek bi wan re hebe, têkiliyê bi zarokê xwe re bikin bi bêhneka fereh û bi dijwarî bi hev re. Çênabe timî bêhnferehî bi zarokê xwe re bikin têkilî, çênabe timî jî dijwarî bi wan re bikin. Divê zanibin kengî kontrol bikin ser zarokê xwe û kengî bêhnferehî bi wan re bi cî bînin. Ji ber ev zarok kar bê sînorê xwe nas bike. Eger karekî şaş bikim ew ê dê bavê min gelekî aciz bin. Min tişteke ne baş kiriye. Eger tişteka ez baş bikim ew ê dê bavê min destxweşiyê min bike. Rastî gotinên xelkê berê jî yanî berçend ew kesê ku nexwendî bûn jî bes karîbûn ji yekî xwendewar mezin bikin. Gelek gelek zanyarî di vê derbarê de rast derketin wek wan. Dema ku digotin divê Yek li malê bijdîne û yek sist bike. Yanê bav cihê xwe esabî bike ser vî zarokî divê dayik wîna himêz bike. Ta zanibe çi şaşî ye û çi rastî ye ji ber ku zarok e. Astê têgihiştina wî na negihaye wî astê pêwîst. Belê. Şêrîn divê gerek dê bav jî programinên ji zarokên xwe re deynin di navbera demê xewê de, demê razanê de, demê lîstkiyê. Lîstikê de û demê fêrkirinê de jî divê gelek van programa de hê jî hebin da zarok weke tenzîmekî hebe di heyata wî nakê de. Ev qonaxa zirizbûna zarokan piştî temenê weke me gotiye ji du salî dest pê dike ta şeş salî bêhtir. An eger guhdan bi wan zaroka hebe ev tişt dirawestê piştî şeş salî dibin zarok nigilkî baş û jiyana xwe ya normal derbas dikin. Ez tênegihiştim yanî ev qonax di jiyana hemî zarokan de heye ya hin zarok wan? Na jiyana her zaroka de heye. Ev tişt jiyana her zaroka de heye lê divê dê û bav zanibin çawa têkilî van zarokê xwe re bikin û bi bêhneka fereh û bi wan re bi peyvên xweş û nerm yan dijwar weke me gotî. Eger têkiliyeke baş bi wan re hate kirin jiyana xwe normal derbas bikin. Eger ne têkiliyeke baş be bi rastî ev tişt bi wan re dimînê. Yanî heta mezin jî bin jiyana xwe bi wê bêhna teng an bi wê serhişkê derbas dikin. Ji ber vê yekê divê têkilî gelkî baş be di vê qonaxê de. Çawa yek karibê têkiliyê ji va zaroka re bike divê dê û bav dengê xwe bilind nekin, dengê gelkî bilind nekin ser zarokê xwe. Dibê ji ber ku dibê sedemê tirsê û nakokiyê hişmendî gereke bi dengekî hêdîka bi zarokên xwe re biaxivin û da şaşîtî xwe nas bikin û gelek zarok hemû yê baş û tiştê ne baş nas bikin. Ji ber ku sezadana berdewam ji zaroka re jî wan fêr bike ku nema xema wan be jî. Wan ne ez ê vî tiştê bikim her wê du sal tel min kevin û wê derbas bi. Misrî dibêjin el etfût wela heddê mût. Me gelekî bi kar anî bi zarokî bi rastî. Belê. Bes ne li malê li dibistanê. Belê. Şêrîn zarok jî li gor karîna xwe tê digihin. Tu nikarî bi peyvnê gelkî mezin bi zarokekî biçûk re biaxivê kî du salî sê salî bê. Ji ber divê dêbav jî ji wan re zimanekî xweş li gor wan re biaxivin bi peyvên zelal û ji wan re bidin xuyakirin bi gotinên ku hin bi serê wan bikevin. Ji ber ku zarok di wê qonaxê de gelekî jî pirsiyara dikin ti dihesê. Ji ber vê yekê divê gelekî dêbav bi gotinên xweş û zelal bi wan re biaxivin û fêr bikin ser pirsiyara wa yanî. Zarok. Divê bersiveke hebe ji hemî pirsê wan re, divê jî guhdanek bi wan hebe. Belê Şerîn. Weke te jî gotî zarok dê û bavê xwe dibînin weke pêşîvanekî li xwe. Dê û bav çi dikin zarok jî mîna wa dikin. Bi kiryarê xwe bê, bi gotinê xwe bê. Ji ber vê yekê divê dê û bav jî gelkî hêj xwe hebin. Wek mişakilê dê û bava jî pêşiya zaroka ev jî dibê sedemekê ji serhişkbûna wa di paşerojê de. Divê kiryarên rast û durist pêş wan ve bikin dê û bav. Hin sedemên vê qonaxê divê têkilî bi we re werê kirin bi rengekî xweş. Divê dê û bav jî sozê xwe bi zarokê re bigihênin serî. Çênabê dibê zê te bibim Wek seyranekê an derekê an zê tiştekî ji te re bênim û vê tiştê bitanşênin. Divê vê tiştê jî bi cî bînin ji ber ku cem zarok teqlîda wan dikin. Eger tu tiştekî baş bikî ez dê filan tiştê diyarîkî ji te re bênim lîstokekî ji te re bênim an ez te derxim dereka xweş. Eger vê tiştê pêk neynin zarok gelkî aciz dibin. Her dimênin mîna ser xwe dibê ino tişteka baş jî bikim Dê bavê min jê hez nake. Rastî min dîs vegerin gotinê pêşiya ku dibêjin mal medrese ye, mal dibistan e, dibistana sereke mal e. Gelek carî jî ku zarok pir bin dem nîne ku tu wan zaroka tu çawa wan perwerde bike, tu tenê tu rojan roja xwe derbas dike jin yan jî bav li karê derve yan jî dayik jî her karê wê heye yan jî karê malê dike. Dem nîne ku rûnê wan fêr bike gel wan baxive belkî rojê tenê danê êvarî karibe. Nîv saetekê gel wan baxive lê bi teqlîdê zarok dibînin ehlê wan çi dikin, malbata wan çi dikin ew jî wek wan dikin. Yani hindek car bîne aîlek meselen zarokê wana fêrî derwa dibin ji temenekî biçûk de ji ber ku kesên mezin henê jî li pêş wana gelek carî derewa dikin. Eger bi awayekî henek bijî yan jî rastî be Lê fêr dibin. Belê rast e. Mixabin yanî divê zor mirov têkhiştî be ku tu di mala xwe de kesna radike û bera nav civakê dide emaneteke divê tu zanî bi çawa bigihîne. Belê rast e Şêrîn. Tişteka dî jî heye gelek çîro dêbav çîrokên tirse ji zarokê xwe re dibêjin an çinê istorî xurafata ji wan dibêjin. Ev tişt jî dimênê serê zaroka de bi taybet jî ku temenekî gelkî biçûk bê dihêlê ku cira vî zarokî nexweş bê wa tişta bawer dike ji ber ku gelkî zehmetiyê dibînê bandora vê tiştê ya nerênî jî li ser derûnê zaroka jî heye. Rast e, zarokê ji me digotin du tişt hev me tirsandin gurê manco Tiranekê vê gurê manco bên te gurê manco nas nekir çi ne. Ew pîrevok û zaçê gelek gotinin hene. Gelek mufîd bû efa pîrevok. Daîma pîrek bi ebeta min Kurdî ta ez direviyam. Dînek ji heba ya li taxê digotin wê filan bê te. Bedel yanî li cihê ku wî fêr bikin çawa rêzgirtinê ji vê rewşa vî kesê dibêje mişkila ku wînî pirsgirêka ku wînî mejî heye bigirin. Ji wan jê ditirsiyan yan jî îhana wî dikirin. Her wiha me ditirsandin ji şurta. Belê. Şurta bê te min cêbek li ku bidî te ye niko qurbano birev. Divê rêzgirtin jî hebê têkiliyê de eger dê bav zarok xwe re biştexilin an bare bidin û bistênin divê Bi rengekî rêzgirtin û hezkirin hebê ji ber jiyana xwe yeka aram derbas bikin. Belê. Belê şêrîn. Ez vî awayî jî gihiştim dawiya babeta xwe ya îro. Hêvî min got dilê we bê babet. Babeteke zor giring bû wek her car babetê te zor giring in Bahar. Spas Şêrîn. Divê danûstandin bi awayekî hoşmend li gel zaroka bê kirin. Ev zarokana pêşeroja vî welatî ne. Her wiha ew in yê ku wê civakê yan rast bikin yan xwar bikin. Rastî ji ezmûna xwe biçûk wek min got tenê heft meh in zarok gelekî tê dikên çi li dora wan dibe. Niha rêmend di temenê heft heyva de dizane yanî çi yê tu pêr dixeyîde û dizane çi yê tu pêr heneka dike. Ji ber ku tu pêr dixeyîde tevî ku nefsa deng û nefsa mirov e bes tu dibîne ser û çavê te tirş in bes e waneke digirî. Yanî dizane çi ye. Eger zaroka fêm nekiriba Biborin wê bi debdûbar bisekiniyane ne bi mirova re. Dizane evaya mirov e, evaya jî larî ye, lebe ye. Belê. Yanî li zaroka nenerin ku wekû berê digotin heywanê ker û lal in. Ne, zarok ji temenekî gelek biçûk dizanin çi li dora wan çêdibe. Ez bêjim ji dûheyvî ku dema çavê wan a nû dinyê dibîne çêdibe, nezera wan çêdibe, deng baş diriwana ji wê demê de Zarok baş têgihiştîne, dizanin çi li dora wan çêdibe, cîhaneke zor taybet in, cîhaneke zor xweş in. Divê jî malbat zanibe wê xweşbûnê, wê xweşbûnê li gel wê zarokê bijî. Baş demekî, demê pêwîst bide wê zarokê ji wî temenê biçûk de pê re xwe biçûk bike, pê re mezin bibe, bes bi mejiyê xwe nî mezin. Zanibe çawa bi têgihiştin, danûstandinê bi wê zarokê re bike. Waneke mandîbûn, gelek carî dayik mandiye yan bav mandiye wî tiştî dibe paşguhkirinek ji zaroka re yan jî danûstandinek nexweş bi wan re yan jî fişarên jiyanê. Gelek carî tu li karê xwe ra serî fişarekê tê, tu li malê ra serî fişarekê tê, fişarên aborî hene, yên jiyanê hene. Ew jî bandorekê dikin li ser awayê danûstandina me li gel zarokê me. Lê belê ew zarok Ne sûcê wî ye ku te wî aniye ser rûyê cîhanê. Te bi biryar, te gotî ez dixwazim bibim dayik, ez dixwazim bibim bav, ez ê zarokekê bînim, divê tu beramber vî barî bi. Eger tu xwe dibîne. Rastî lê divê beramber vî karî bin. Şêrîn dixwazim bêjim jî wek dîraseke Amerîkî çêkirin no zarok dizkê diya xwe de jiyana dora xwe ne. Yanî heta tu çi gotinî bêjê jî Zaroka te te dihsênê dizanê ino te çi gotiye. Erê fêr nabê. Dengê dayika xwe nas dikin hîn di zikê wê de ne. Dema bes guhê wana çê dibe. Belê. Dengê dayika xwe nas dikin. Dengê ê kesê malê nas dikin wextê ku li dayik jî dibin eger tu hîn di zikê dayika xwe de jî muzîkek hebe ke rêmend ji muzîka ew gazfiroş hez dikir. Piştî ku dayik jî dibin bi wê muzîkê disekine. Ez spasiya te dikim bi vê babeta xweş. Her wiha spasiya guhdar û şopînerên me dikin. Sibe carek din em ê bi we re bin. Lê bi awayekî zindî. Îro dema me programa me Roj Baş bi awayekî rekord ji we re hate pêşkêşkirin. Her şad û bextewar bin. Ev çareka toy min tu dîtî dil zindî bû Ev çareka toy min tu dîtî dil zindî.